Ünîteya 16 Şêr û parvekirin. Carekê şêr li gel rovî, wavîk û gurekî re derdikeve nêçîrê. Li vir û li wir pir digerin û di dûmahîkê de ga koviyek dertê pêşiya wan. Di demeke hindik de nêçîra xwe dikin û îcar dor tê parvekirina xenîmetê. Hirehir ji şêrî diçe, ji min re vî cendekê hanê bigurin û bikin 4 qism, dibêje û ferman dide wan heywanên din. Ew jî vî cendekî digurin, gerî bi gerî dikin û dixin 4 parî. Dûr e, şêr diçe li ba cendekê goştî, cihê xwe digire û wiha biryarê dide. Hûn jî dibînin ku ev goşt bi 4 qisman e. Qismê yekem ji bo qudret û hêza yekî wekî min e ku ji bîr nekin şahê wehşan ez im. Yê duyem jî ji ber ku hakem ez im ji min ra ye û ev jî heqê parvekirina min e. Qismê sêyem ji ber îza û cefayê ku min di nêçîrê de kişand, dîsa yê min e. Ku em werin beşa çaran, ji bo vê jî em wiha bikin. Ji we her sêyan kî bi wêre lepê xwe dane ser vî goştî, bila ew jî ji wî rabe. Çawa ye hevalno? Piştî vê yekê axîn û himêneke nizm û pisepiskî ji devê rovî derket. Rovî dûvê xwe êxist nav lingên xwe û berê xwe da aliyekî ve û çû. Lê dema ku bi rê ve diçû, bilebileke wiha jî devê wî tê bihîstin. Te xenîmet parve nekir ez benî, te karê hêzdarî û mezinahiyê parve kir, digot û hêrsa xwe daanî.